افرول پارێزگەها دهوکێ بۆ ئامادەبوونا بۆلووزێ وڵاتی ژاپۆنی لە عێراقی و ڕێکخراوانی یونیسف و نوێنەرێ وەزارەتە سەخلەمیە عێراقی و سەرۆکە سەخلەمیە دهوک کۆگەهێن ڤاکسینێ لە باشەرە دهوکێ هاتنە vekirin. O jmareka textan bûna xwişxana Lalav hatine davînkirin. Dr. David Hibukrof, rêveberê UNICEF li Iraqê di kongrekê hevpişda ragihand, dê berdewam bin ser pêşkêşkirina kiresên sexlemiyê bûna xwişxana li Herêmê û Iraqê. UNICEF works in various programs. For me, يونيسف هر دەستپێکی ji bilîk û pîteyê û giringê te te sexlemiya zarokan belê her wesan gel hindê piştevaniya xwandina we diket, fêrkirina we diketin û têda sexlemiya can bê te ragirtin ku têda ji bilî ev vaksîne ne bes bû zarokan bê te peyda belê bi hemîn xelkê bê te peydakirin û cold store, which benefits not only children. Jilaya xwe ve Fîras Musewînî nerê Wezareta Sexlemiya Iraqê xuya kir. Dî planeka dareşîdî dê biçûna karê sercem nexwişxana akeyn bû peydakirina kiresên pêdivî bû karî. Karêmel seranserî Iraqê dî bernamekê dareştiye em wek Wezareta Sexlemiya Iraqê hewl deyn kul hemî nexwişxaneyan pêdawistiyên sexlemiyê bû davîn bikin. Taybet divê qonaxêda davînkirina vaksînê û berfirehkirina nexwişxaneyên çareseriya nexweşiyên koronayê bi hevkarî digel rêxirayên welatiyên biyanî û hîviya me ew e li seranserî Iraqê kontrola vê nexweşiyê bihête kirin. Li dawiya Kongreya Rojnamevanî Rêveberê Sexlemiya Duhokê got ku ev her du projeyên sexlemiyê piştevaniya welatê Japonê hatîne encamdan û ev falata dibiya vê sexlemiyê da berdewam piştevaniya parêzgeha Duhokê diket. Welatê Japonê piştevaniya maddî û menevî bu du proje mezin kirîne. Parêzgeha Duhokê ew jî kogeha ku xezinkirina vaksînê li parêzgeha Duhokê ku ev nikem têde her wesa proje berfirehkirin û avakirina çavdêriya çer ya 10 textîl nexweşxana Lalav bo nexweşiyê koronayê bi nexweşxana Lalav hatiye danandin. Ev her du proje ku ketîne karî de û hemî ve avahî ve pêdawistiyên pizîşkî ve. Dihêta zanîn her ji destpêka peydabûna vayrosê koronayê tanûke çendîn caran welatên biyanî rêxirayên sexlemiya cîhanî û rêxirawa UNICEF harîkarî û pêdawistiyên sexlemiyê pêşkêşî sexlemiya Duhokê kirîne. Metin Mihemed, Badînan Media, Duhok.